Îro civata Partiyê Encûmena Niştimanî Kurdî ya Şêwirmendiyê ewa ku di mehane de carekê em çê dikin, em dirûnin ka çi heye em pev re dibêjin, çi nerîn heye. Di vê civatê de di qonaxa derbasbûyî de desteya serokatiyê her partiyek ji encûmenê ew dîtin, Guhdarî li pêşniyarê wa kir, rexnê wa kir. Ew ê got çi tê xwestin ji bo encûmen aktîv bê bêhtir di nav milet de, li derve, di têkiliyê pêkhatê ê hundirûyê Sûriya de. Ew pêşniyar tima me dane ser hev û rexnê hey. Îro di vê civatê de ew ê hat xwendin ka çi lê kêm bê zêde dibe ji bo ku bê wek dîkumentekê di civata Emîndariya Giştî û Encûmenê de Erêkirinek li ser bibê, bibê wek nexşerêk di qonaxa tê de li ser bê şixulandin û ser bê kirin. Partiyên am tekeziyê li ser dikin ku divê bi nîzama esasî bibê, tekeziyê li ser dikin ku encûmen divê aktîv bibê, tekeziyê li ser dikin ku rolek encûmenê hebê di her awî de, tekeziyê li ser dikin ku meselê rapora her ofîsekî û her ofîsekî jî bi karê xwe re bê. Yanî partiyê encûmenê tekeziyê li ser dikin ku her civatekî di wextê xwe de bêne lidarxistin û helwest jî di wextê xwe de bêne diyarkirin. Hêvîdar in ji vê civatê û civatê tê piştî qonaxa mu'temerê çara ku bira encûmen ew hêviyê ku miletê me li ser ava dibin bi aliyê yek helwesta kurdî de jî timamî kar bê wê rolê rabê ji ber ku encûmen Beşeke ji opozisyona Sûriya ku wê beşek bê ji çareseriya paşerojî Sûriya re wê beşek bê ji dewleta Sûrî jî tiştê ku bibê û çareseriyek siyasî ji ewdayê Sûriya timamî re.